Berî hatina Mesîh bi demek dirêj, pêxemberek hebû navê wî Eş'ya û wî gelek pêxembertî kir li ser hatina Mesîhê Xelaskar. Yek ji pêxembertiyê wî î ku em kî hîro jê bixwînin, wekî li pîşê me dibêje, Ruh el-Seyyid el-Rebbi aleyye, li'enne el-Rebbe mesehenî li'ubeşşir el-mesakîn, erselenî li'u'asib el-munkesîrîn el-qulûb, li'unadî lil-misbiyîn bil-'itq we lil-me'sûrîn bil-itlaq, li'unadî bis-senet meqbûle lir-Rebb. Emîn. Gava Mesîh kete mecme'ê Yahûdiyan ev gotina xwend û kitab girt û got, Îro ev tişt bû. Ev gotina li ser Mesîhê Xelaskar bû, ê ku hemû kes li bendî wî bûn û li bendê hatina wî ku Mesîh were wan azad bike ji gunehê wan, wan azad bike ji girêdanê wan, wan azad bike ji ubûdiyê. Ew li bendê Mesîh bûn, li bendê Xelaskar bûn. Lê hatina Mesîh ne ji bo wan were hukmekî erdî xelas ke. Hatina Mesîh ku were wan ji îçiva azad ke. Mesîh got, Ruh-i Seyyid-i Rebbi aleyye. Ev tişt tiştekî dide xuyan, berî hatina Mesîh, Rihê Pîroz dihat ser pêxemberan ku mizgîniyekê pêgîne mirovan û Rihê Pîroz diçû. Ji ber ku mirov di bedenek guneh de bû. Lê sozê Xudan vaye bedenek bê guneh êkê were û Rihê Xudan li ser wê bedenê ye. Emîn. Rihê Mesîhî Xelaskar, Xudan, peyvê Xudan bi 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 bedenê ve bû yek û hate nav me. Ruh-i Seyyid Rebb aleyye wê bedenê bêguneh ku kanibe me ji guneh azad bike û xelas ke. Dibê Er-Reb, lêne Reb mesehenî û şûrê meshandî yanî el-mueyyen wel-memsûh minallah yanî rihê Xudan li ser wî ye. Di peymanê kevin de kî dihat meshandin? Wextê êkê şexsekê tekrîs kin ji Xwedê re, têkeve xizmetî Xwedê ew dimesihandin û bi zêtê jî dimesihandin. Ji bo tekrîziya Xudan wek Padşehan, milûk, dihatin meshandin, pêxember dihatin meshandin, kahîn dihatin meshandin. Lê ev gotina Mesîh dibê, Reb mesehenî lî ubeşşiril mesakîn ku ez mizgîniyê pêgînim miskînan. Ez mizgîniyê pêgînim feqîran. Wê kesî ku feqîr jî î çi va? Ne feqîr behsê peran dike. Wey ku vê gavê birayê me digot, ger win ne wek zaroka bin û nikan têkevin padşahiya ezman, ge wey miskîn wek zarokan li li tişta di ser dike. Mizgîniya Xudan ji wan re ye. Wanê dilnizm. Bi dilnizm. Mizgîniya Xudan ji wan re ye. Dibê Allah yuqawim el-mutekebbirîn emme el-mutewadi'în ya'tî ni'me. Ni'me didê. Amîn. Dibê erselenî li'u'sib el-munkesirîn el-qulûb. Ey ez werim dilo rehet kim. Kî ji we dibê dilî min ne mihtac rehetiyê Xwedê ye? Ger dilî te ne mihtac e destî xwe roke bibê ez ne mihtac im. Dilî te rehet nobê ger tu netê cem. Sozê Xwedê ji te re eke dilî te rehet bike. Eke nexweşiyê te çêke ne bes nexweşiyê can ji derve. Nexweşiyê te ji îçi ve. Leno esasê nexweşiyê te ne ji derve ve ye ji îçi ve ye. Dibê Li'unadî. Lil misbiyîn bil etiq dizanê şorê misbiyîn çi ye? Yanê vayî muncer yanê ne bes hatî girêdan, hatî girêdan û li pê tê xişandin. Li pê dijminekî em tên xişandin, dijminek tenê, ne pir. Hatî girêdan û tê xişandin. Mesîh dibê ez ji bo wî hatime. Ez ji bo wî hatime. Û gulxane çiqa car dihat xişandin. Çiqo car te ber xwe do tu xwe azad bikî û te nikanî. Dibî lil me'sûrîn ê hatî girêdan. Dikanê resmê resmek hebû li cem e me'sûr hevî girêdan. Dibî ez hatime azad kim. Tu zanê pir kes hene wana destî xwe girêdayîne, dibê ez kê bû tûnî bilvim. Destî min girêdayîne bes ez kê koro her tiştî bikim lê dest girêdayîne. Mesîh dibê manê tu azadiyê bistînê wer cem min. Wer cem min ez ê te vekim. Tu ji girêdanê xwe vebê. Got tu kanibê bilvê. Lilmisbiyîn bilitlaq li unadî bî senet meqbûle lirreb. Lê berî wê dibê çi? Dibê li unadî lilmisbiyîn bilitiq dibê şorê şorê li unadî şorê unadî zanê hevo dengê kê ye? Hevo dengî Xwedê mubaşereten bon te dike. Bi nav bon te dike dibê ez hatime bon te kim. Mubaşereten bi te re dibê werce min. Mubaşereten bi te re dibê tu mihtoc vî tiştî ye. Ne kesekî din. Li kêla xwe ser meke meve hevo la filan nako li vê derê bo vê we'zo bi 21 ser gende dendikê. Vê we'zo ser her yek ji me ye. Vê gotina ser her yek ji me ye em gî mihtoc vî tiştî ne. Sûretek pê vê rojê heye ji kerema te. Seke çi qorin di vê tencero. Jinik bi tencero pir hez dikin. Xercê çi ye ev hûn dibên? Dûrme, sorme ne? Tencerok çiqo xweş e. Çiqo dila me ji derve bo. Ne, dilî me ro dikevê. Ne? Seke. Noka me qopoqê vekin bes zonê ye ehebbe pir kiş me ji derve vano dileme'in û ji derve vahano dikin. Lakin ji îçi vo girêdayî ye. Ji îçi vo hatî şewtandin. Ji îçi vo zorê çi dixwaze? Hefandinê dixwaze. Heva zane çi ye ehebbe? Heva wî gunî bi te ve hatî lesqandin û bûye ciz'ek ji heyatî te û tu pê dihesê ino heva tu ye. Bila ev sîxok din we bibim, heva xetiyê bi min ve hatî lesqandin û ev pê dihesêm ino heva ez im û ke'enno giştî merhelokê ino adî ye. Ino adî ye, mucered ino heva ez im. Lakin tu zanê xwestekê Xwedê ji te re çi ye? Ne ji derve ve. Xwestekê Xwedê hatî te ji îçi ve pak bike û paqij bike û azad bike. Zanê çi ji te tê xwestin bes? Tiştekî tenê. Dengî wî ji te re ye. Bes vê re bibê vaye ez hatim. Bes vê re bibê vaye ez hatim ya Xudan. Ez hatim ku pak bibim. Her yek ji me hana mucera tiçiçkê gilxanê ye. Ji çend sala ve tu wek vê tencerê jî çi hatî şewtandin. Çend sala tu hatî girêdan û bi dûnî ez navî xetaya hewal dim. Vê govê birakê me ternîm dikir Xuda wan pîroz bikin xwişk birakê min digot dijminê min bi min şa mebe. Hîro mêlê dijmin bi te şa bibe bibê hîro ez hatim ez kê ji îçivo wek suretî me noko sekirî dervovo ekê weno ji vir derêm. A hatime azadî xwe bistînim. Amîn. Halîlûya. Kam bi hev re herin nasik din bixwînin. Hev nasa jî dîsa ji Eş'îya pêxember. Dibê bi hevdir hûn dibînin. Eyuhel îtaş cemî'en helumme dibê helummu îlel miyah. Werin tîno werin ser avê. Û ne heyela av werin ser kaniyê, kaniya heqîqî ê ku ji îçivo te têr bike. Me pir av vexwarin. Lê Merta wê ne wek bi erebî dibê, dibê tenê dilî min ne têr nekir, neşikand. Tîbûn neşikand. Dibê ellezî leyse lehu fidda tealu weştiru. Yanê zanê dibê çi? Dibê vê pere ya ehebbe hevo ekber ni'met e ino vê pere tu têr bibê, vê pere tu ozod bibê. Wî ni bîrê xwe tu nikonê wê ovê temê jê bibînê ger jiyana te wek wê tencerê ye. Kîngo te vê re got min bişo Tê bibe wê tencerê tijik e ji avê pak. Amîn. Seke dibe çi? Dibe dibe ne bi zêr dibe leyse dibe ê ku ser cem gêne tune werin bikirin dibe bikirin iştiru dibe kul dibe helumma weştiru bîla fidda we bîla semen xemren we lebenen. Xemr zane di vir de dibe çi? Ne dibe ino here vex û serxweş bibe. Xemr vedixwarin ji bo çi? Ji bo şabûnê. Lê şabûna rastî gava Xudan têkeve jiyana te û te azad bike û avê Ruhê Pîroz bi ser te de berde û tu têr bibê ji Xudan. Pir cure em çûn dewet û em çûn şabûna lê em bi wê tehmê nehesîn. Leben Lebanan di vir de çira şeba heqîqî dike. Şebeê te wextê tu Xudan nas kê. Yesû got çi? Got Ena huwa xubzil heyat. Çi? Ez nana jiyanê me. Ez nana jiyanê me. Yesû got Ez avê ez bidim î ku jê vexe carek din tî nabe. Bê hiro ez dixwazim ji wê avê vexim ya Xudan. Hiro ez hatime ji wê avê têr bibim ya Xudan. Hiro nehatime dînikî ecer ez pê kevim, ew rêkeke ecer ji me re hatî gotin ez kê li pê herim, lê hiro hatime etle mesme'ek ya Rab. Hiro ez hatime destî te bibînim. Hiro ez hatime bereketê te bistînim. Seke dibê çi? Dibê lîmaza tuzînûn el-fidda li xeyr xibiz yanê dibê win ji bo çi win zêrê xwe dikin mîzênê, mîzên, ji tiştekî re wê tiştî ku we têr nake. Sekin ya ehebbe xaseten ê ku ji welê derket û bi awê ket teazzum el-meîşê. Cim cem te dayman feraxa kayê tikê wê feraxê tu jikê. Lê dibê çi dibê tu zêrê xwe tu dikê ji ji tiştekî re te têr nake. Dibê û teebî te rehetbînê te li xeyri şeba. Rehetbînê te ji çi re? Ji tiştekî te têr nake. Mektûbê Xwedê ji te re. Tu têr nabê ger tu netê cem Xudan. Emîn, Îhtîfalê me bi qiyamê ye. Yesû rabû. Ew bi rastî rabû. Lê bibê hîro ez kê bi te re rabim. Hîro ez kê ez kê bi te re rabim û hîro ez kê heyatek li gor peyvê te biîşim. Û her tiştek wek tencerê reş. Tencerê reş her kes ser xwe bibê hevo ez im, mebê kesekî din. Hevo ez im, ez mihtac im. Mizgîniya Xudan ji dilnizma re ye. Ger tu pê hesî tu wî însanî dilnizm e, bibê hir û ya Xudan mêle ez ji vê derê derkevim heta her tiştî tarî yê wek wê tencerê her tiştî tarî yê di jiyana min de ji jiyana min bar dike. Amîn. Xwedê we pîroz û bimbarek bike.